يسعد مساكم بكل اللغات، بكل لغة من لغات المكونات بهالبلد. يبار باش، يبار بخير. دو اندام ji Partiya Yekîtiya Demokrat Elwehde li bajarê Helebê tevlî şevbûhêrkekê bûn û têde bi zelalî piştevaniya xwe û piştgiriya xwe dane hikûmeta rejîma Esed. Şevbûhêrk ji aliyê Partiya El-Be'esiya Sûrî li bajarê Helebê hate lidarxistin û li ser kenala rejîma Esed wek kenala Eldunya hata belavkirin. Salah Genco ji gundê Bedînoye êrê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Yekîtiya Demokrat El-Wehde û Hecî Mustafa xelkê gundê Çeqqelê ye Efrînî ye. Ew jî serkirdeyê Partiya El-Wehde û endamê Komîta Herêmî ya Partiya El-Wehde ye. Her du beşdarî şevbûhêrkekê li bajarê Helebê bûn û piştevaniya xwe dan rejîma Esed. Ew yek hat piştî ku rejîma Esed destê xwe danîn ser hemû taxên Helebê û bi taybet taxên Kurdî wek Şêx Meqsûd û Eşrefiye û Hilek û Bistan Başa û ala Sûriye bi eşkere li wan taxan hate bilindkirin. سوريا وطني والدكتور بشار الأسد رمزا لكل سوري. û derbarî beşdarkirina wan her du endamên El-Wehde tu daxuyaniyek ji aliyê Partiya El-Wehde ta niha derneketiye.